Îro salvegera heytemîn ya serhildana 12 Adarê ye li Kurdistana Rojava hate pêkanîn. Em jî wek xelkên Kurd li hemî deveran, hemî ciya em wek li kampa Domîz xelkê me wek wefadarî şehîdên serhildana 12 Adarê re me seknek kir û duhî me mûm pêxistin ji ber wefadarî ji wan şehîdan re. Em ê bêjin ew roje rojekî giring e tarîxa gelê Kurd a di Kurdistana Rojava de tevahî Kurdistanê jiyan danî. Dehan şehîd, seda birîndar, bi hezara girtî û zîndanî. Eva hev rastî wê bimîne di dilê miletê me de. Xelkê me herdem û her sal ê vê rojê li bîr bînin ji ber ev rojekî giring e di dîroka me de hate tomarkirin û em ê li ber xwe bidin, em soz didin wa şehîda, em ê li ser wê riyê ji bo pêkanîna mafê rewayê gelê Kurd û em ê herdem ew bin. Peyama me jî ji xelkê me re, ji dinyayê tevayî re, ji tevayî miletê Kurd e li hemî parçeyên Kurdistanê yek rêz û yek helbest bin wekû serhildana 12 Qamişlo, serhildana 12 Adarê li Qamişlo xelkê me çawa ji endî were û bajar bajar û gund û gund ta Raco li Efrînê ta Zorava li Şamê û hemî taxên ku Kurd tê de jiyan bi yek helwestî bi yek mewqifî piştgîriya wan lehengê me, piştgîriya wan şehîdên me, piştgîriya mewqifê me û ew nexweşiyê bi ser me de hatin dijî sitemkarî û zulm û zordariya ku bi ser me de hatin ew desthilatdariyên li ser hikûmeta li ser welatê Sûrî de Di salên bihorî de ta hatina rejêma Be'es û projeyên xwe ên xirab ên şovenî di derheqa miletê me de bi rastî mewqifeke û helwestekî gelkî giring bû, namekî gelkî xurt bû, me gihand desthilatê û me gihand xelkên biyanî tevayî Kurd yek helwest in, yek mewqif in, em dikarin ber xwe bidin û em dikarin mêranî dawa mafê xwe jî bikin. Sersaxî ji malbatên şehîda re. Û em xwestina rehetiyê ji miletê xwe re heta em bînin li qonaxa azadiyê ji her ji berhemên şehîdên xwîna şehîda em bikarin xwe bigihînin qonaxa azadiyê û xweşiyê û serbestiyê.